Her tiştî ji me re nasîb dikî, ji Mislimanan re, ji me re, ji ehlê me re, ya Rabbî me ji Quranê nexistîne heta huzûra xwe. Di dersa me ya îro tefsîra Keşaf sûreyê Ebese ayeta 24 heta înşallah Xuda miyeser bike heta dawî 32. Di di ayetê berê de Xaliqê Alemê ji însana re emrê wan însana kiriye ku ji xwe re însanê ku înkara qiyametê kirine û qiyamet rabûnê înkar kirine, Xalqê alemê ji wan re gotiye li xulqiyeta xwe binerin ku hûn ji damlekî av çêbûne, hûn eqil Xwedê daye we, înanc da, fikir daye we, qabiliyet daye we, Tiştê ku bedena we ji we re biselihe, bi çawayî en şeklê xweşik, en hawê xweşî Xwedê daye we, heta rehma Xwedê lê be Ustad Bediuzzaman, di bedena merivekî de dibê damar ewqa pir in kî tu li dora hîvê dij heft cara bi vî bînî ew ê damar neqedin ew ê heft carê te biqede. Ewqas Xwedê Teala însan fabrîqekî mezin di van damara de xwîn hereket dike, xwarin dixwe, vedixwe, çav dibîne, pot çawa dike elhasil evana temama Xaliqê alemê piştî ku beyana wan kir ku ev ya min li viya binere min nas bike qiyamet heye. Ew Xwedayê ku te ji damlekî av çêkiriye kare te vegerîne. Îca di pey wî de anî Xaliqê alemê Ji me re got kî ku însan ew tiştê ku heyata wî ya dinyayê pê biselihe, eynî zeman çawa me vê hîkmetê wî ya wî îbret çêkiriye, tiştê ku heyata wî biselihe ew bi xwe jî îbret e, bila tê de tefekur bibe, duşunce bibe, me nas bike, îbadet û taetê me bike. Xaliqê alemê got, Felyanzuril insanu ila taamih, enna sebebnel mae sebba. ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا إلى آخر الآية. فلينظر الإنسان bila însan mêzeke îla taamî ew xwarina ku her ro datîne navbeyna destê xwe û wê taamî wê xwarinê dixwe. A bila li wê xwarinê mêzeke ji wê xwarinê îbret bistîne. Kî ew çawa ye? Enna muheqeq kî bi ezemeta xwe, bi mezinatiya xwe, sebebnel ma'e, em dirijînin avê, sebben bi rijandinkî. Ew hewa ewr tune, hişkî tune, tu dûribikî baranê tune, bakî tê, hinkî ji wir da, hinkî ji wê da, anî dem vî asîmanî tev ewr dike û baranê dibarîne bi milyon ton axirlixî damle damle tîne xwarê me û erdê û heywanê me tev av dide. Ev xaliqê ku bi vî awayî vê azemetê viya nika tîne meydanê ew xaliqê me jî piştî mirina me yê me rake ye. Hime di piştî ku em baranê dibarînin, şeqeqne li arda şeqa, xelqê me dibê kî ew bizrê te yê ku tu davêjî erdê, genimê te, ceyê te, nişkê te, nokê te, darê te yê ku tu datînî şîn dikî, çekirdekê wan dibin, heta rehma Xwedê lê be, dibê kî min cîkî de ew jî di kelamê Ustad de rehma Xwedê lê be diye. Dibê dendikekî, dendika hêjîrî we ya dendika tiyê, temamê wê gewdê tiyê di wê dendikê de saxlî ye. Xaliq ji wê dendikê wê dara mezin çêdike. Koka wê, pelê wê, gewdê wê, tiyê wê te jê çêdike. Ji wê darê, ji wî dendikî, wê hêjîrî ji wê hêjîrî çêdike. Ya xelqê me ji me re dibî kî em erdê şeq dikin, şeqeqna li erda şeqa, şeq dikin bi nebatê re şîn dike û ya em şeq dikin kî ev genim û ceyê ku hûn davêjin ew ya nika piştî ku baran tê li erdê dike û ya nika damar kok digre alîkî, alîkî jî derdikeve derva. Wexta ku dertê derva ew tene şîşmîş dibe, halîle erd ji berê dişeqe, xwe ta tim şeq dikin wê erdê, ewî nebatatî, wî hibûbatî tim tê de şîn dibe. Feenbetna fîha em şîn dikin di erdê de hebben, genim, ce, nok, nîş, kuncî. We îneben, tirî û we qedben, ev ev qedb esasen li Serhedê pir e, ket dibêjin, ket. Yanî ku giyayê ku davêjin, av didin ji bûna ku giya pir hildin ji zivistanê ku bikin ên bidin heywanê xwe. We zeytûnen, darê zeytûna, we nexlen, darê xurma, we hedaîqe, baxçê, gulben, Ew baxçê ku fîdanê wan, darê wan, heta fêkiyê wan, guliyê wan, pelê wan di hev de derbas bûne. Yanî tu li binî diçî, digerî tu ji binê siyê dernakevî. Tev siye di ser te de, hinkî wisa sixin derdibin. We ev ben û Xaliqê alemê ev ben jî ev jî derxistiye. Ev jî ew jî. Giya herhalde giya derdixistiye ji me re. Ewana jî qismekî jê meta'en lekum, ew ev e ku mesela îneb e, zeytûn e, nexl e û ji te re bên heb e û fêkiyê hedayîqa ye, evana yeka ji bo yaşantiya we ye û lien'amikum û îca ev ku û ji te re bêjim qet ku Ewana nêka jî ji bûna çi re? Ji bûna heywanê we re Xwedê Teala çêkiriye ku ji wan heywanê we jî heyata xwe ya şantiya xwe bikin, ji bo ku hûn ji wan heywana goştê wan, qeymaxê wan, penêrê wan, qeymaxê gamêşa û menfîetê bibînin. Xalqê alemê dibê kî welemma eddede ni'eme fî nefsîhî, Ew nîmetê ku Xwedê Teala di nefsa însan de behsa wî kir ku însan ji damlekî av bi çi îbretê çêkiriye, wî aniye meydanê eqil û fikr û düşünce dayê kiriye wî kiriye însan, evê kaînatê jê re musexer kiriye kiriye xizmetçî û rêncberî wî. Etbe'ehu Xaliqê alemê di pey wî de anî, zîkre nî'emî fîma yehtacu îleyhî. Zikra nî'metê di wî mayê ku însan muhtacê bi bal wî nî'metî va îca behsa wî nî'metî kir ku ewanê ka jiyama însan xwe tala wî aniye meydanê ku eger esbabê rîzqê wî ku yaşantiya wî xwarin û vexwarin û fêkiyê wî zebzê wî goştê wî filanê wî eger eviyanê ka nedê kê ew însan yaşamîş nebe kê îca behsa wan kir. Halbuki felyanzuril insanu ila taami ila mat'ami Bira binere va taamê xwe va met'amê xwe çi taamê xwe ellezî ew taamê ku yeîşu bîhî heyata xwe bi wî taamî derbas dike. Çima taamê ew dike bi met'amê? Tê de îla taamî taam mezder e yanî tiştê ku met'am yanî yê ku dibe ji însan re taam xwarin nefsa taamî met'am e yanî. Yanî firqa taam û met'amê je çi ye? Met'am xwe jî mena taam tê ez benî. Yanî ji xwe eynî mena kê mena wê ye. Met'am ism û mekan jî tê û mena taam jî tê. Taam jî tê belê. Elezî ew taamê ku yaîşu bî însan heyata xwe bê derbas dike, keyfe dabbere emrehu, emrê wî çawa, tedbîra emrê wî çêkiriye, xweşik ji me re tîne, em ya jê faydalanmiş dibin, dixwin. Îca ku înna sebebnel mae yanî em avê dirijînin. Yanî el-geyse, baran. Ez zonan, Seyda. Binê min xwe jî te ew guhê xwe neda min. Yanî dibe ku di vir de Xweda behsa erdê dike ya erdê. Behsa erdê dike ku team ji erdê dertê. Îca gotiye felyanzuril însanu îla teamî yanî îla met'emîhî lezî yeîşu fîh. Met'em mekanê teamê wî yanî bê erdê ku ciyê team e. Yanî mexsûd demek ji vir team nîne. Yanî Xwedê bê erdê binerin, te nabêje bavo. Giş teamê xwe binerin, xwarina xwe binerin. Vê xwarina heta Sadî kelîmekî dibêje. Dibê ba û baran û erd û roj û hîv û temam erd tev ji te re melayket ji te re xizmetê dikin ku tu loqmekî bikî ber destê xwe, tu bixwî lê binerî tu bêjî evana bi xizmeta vana vî nanî çêbiya te kete destê min tu ji wê xaliqê wî yê ku vîya daye vê tedbîrê daye çêkirî tu jê re şikrî bikî. Bi navî bixwî, bi hemdê wî jî teşekur bikî jê. Erê, erê, ez nişkî ji te dipirsim tu çi cîkî din ê, ez welamê te me, yanî firqa team û met'emê çi ye? Ku eger her du mana wan yek in, ku her du mana wan ye, erê de sebr e nû, ku her du mana wan yek in, çi gerek dike wî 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 te'rîf dike? Şûsa ye, gerek tek bike, tefsîr bike wî. Seyda. Efendim? Ez benî ve dibêjim met'em eynî mana taam di lûxet de heye. Eynî çi ye? Û ji xwe dibêje ellezî yeîşû bîhî zaten behsa taam Bu taam yanî nabe ku cî be mekan be wê manayê nabe. Ê temam yanî ez bêm yanî Zemexşerî wisa boşî boşine kelîmekê di wê der de muqeder naka. Ê kerem ke çi Ê wellay ez min za wellay ne exlaqê min e ez zanibim ez tişkî ji hevalê xwe pirsim ne wisa ya ne ev. Wella tu zanî kerem ke bêje û tu dizanî wella ez wan dizanim kam Ê tamam tamam kerem ke. Seyda Seyda ez na ez na te he ez benî. Belê kerem ke. Ez benî ji xwe bije felyanzuril însanu. Yanî bila însan birênê Êdî bila çi birênê, bila li vê birênê, keyfe deberna emrehu. Ev ji bona vê keyfe deberna emrehu yanî ku vî li ser zêde bike. Yanî felyanzuril însanu îla taamihi lezî yeîşu bîhi keyfe deberna emrehu. Yanî tî xirab di wê derê de tune. Bira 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 ma taam bira taamê bigota. Çima gotiye met'em? Team û met'em yek e seyda firqa wan tune ha. Ê wisa ve boşine wê kelîmê du de daniya. Ê wela em dê ne boş e de tu dê boş e bira weke te boş e. Subhanallah. Tamam ez wan kerem kin. Inna sababna al-ma'a Seyda. sabba. Ha. Ha Seyda. Efendim Seyda. Buyurun. Seydayê Mela Weysî. Libê Seyda buyurun tefeddel. Seyda Seyda hinkî tefsîrê dinê, Ha. hinkî tefsîrê dinê dibê mana met'emê yanî ciyê ku team dikevêkê cî cî yanî li mexrecê teamê zeke ciyê ku jê der tê heriye erde û filan e û bira binêre li ciyê ku îja met'em yanî dixûla teamê yanî îsm û mekan ha me mexrecê teamê û medxelê teamê yanî met'em di wê de îsm û mekan hesa ew ku bikî mane bikî di cî de ye ha. Ez ji we re tefsîrekî din ê bixwînim, hêze. Ve ruwiye anil Hesen ve Mücahid qala, Ey felyanzur ila medxelî teamî, yanî met'emî, met'em ku got dime medxel, ve mexrecîhî, yanî di wê derê de qaydeyê ku Seyde Mela Şakir divê, yanî ana di wê derê de, Belê. Hesen û Micahid jî awê dibêjin ha. Se, team, team ji tiştê tiştê xwarinê re tê gotin. Îca wexta tefsîr bike bi met'emê, daha ew tiştê xwarinê nine, ew mekanê dixûla team e, endin team nefsa team nine endin ha. Ez benî ka bêjim xêra xwe ellezî yeîşû bihî jî li ser temam bike ellezî yeîşû bihî. Wê ew çawa li ser mana ismê mekan were mana kirin? A îja ev yanê gora ku met'em gotiye mekanê teamê. Yanê hem team tê de ye hem mekan tê de ye. Çimkî met'em wexta îsm mekan be di wê derê de mesder jî heye. Ne ka vêca ellezî yeîşû bihî be tu çawa mana dikî? Yanî bi met'emê em îaşe dikin. Ew nahêle em wê mana mekan lê bikin. Yani tamam tamam yani tamam vay miştî Micahîd û Hesen dibê felyanzû îla taamî îla medxelî we mexrecî dibêje bi We keyfe heyye'e lehu esbabel meaşî ewana jî bide berê. Û Yani vê de ku met'em gotiye meriv yani li ser piçkî bisekine ecebe çima met'em tefsîra taamê kir bi met'emê yani. Wala seyda ev ellezî yaîşû bî pir xweş nagre nayne wî merddekirinê. Ew rast e ew jî ew jî ku tu dikî berê. Ê ça welê here seyda ez ê ez ê ana li hinkî tefsîra binêrim ca çi dibêje. Seyda bixwîne ez Peki kerem. inna sababna al-ma'a ya'ni al-ghayse em baranê dirijînin. Ve quriye bil kesrî inna hatiye xwendinê alel îstînafî. Ev inna sabebna el-ma'a cumlekî mustenefe ye, ji maqeblê xwe re eleqedar tune ye. Ve bil-fethi alel-bedeli minat-taami. Felyanzur el-insanu ila taami bedel ji wî wî taamî va kî ku em avê dirijînin û em wî aneka erdê diçirînin, em wî taamê aneka ji wan re derdixin, wê xwarina wan vexwarina wan biya wê. Ve qara el-Hesen el-Huseyn bin Alî radiyallahu teala anhuma ve an cemî'is-sahabeti ve ehlil-beyti ecmeîn ewan xwendiye, Enna sabebnel ma'a sabben, inna, enna, enna nexwendine, enna sabebna, inna sabebna, enna xwendine. Yanî keyfe. Îca bil îmaletî, zatî ku îmale be, meyla elîfê bi bal yayê vaye, a fethê bi bal kesrê vaye, devê milê nizane bixweyne wele. Yanî enna dibe ennî çikî wisa çêdibe em hatin da. Ez benî ennê, ennê sebebna. Yanî elîfê ber bi kesrê ew ê bide, bi yayê bide û kes fethê jî bike nêzî ber bi kesrê bide na beyne beyne ku dibêjin bûya way devê milê nagere sêde nizanim. Ez benî îmale ner ser hem. Îmale li ser nûnê ye. Yanî ennê. Îşte ew enna şedde ya heye ya elîf pişta wî de heye, ew ê elîfa wî ber bi yayê dibe, ew ê fetha nûnê jî ber bi kesrê dibe, ew wisa dike. Benî weke weke mecraha em dixwînin em dibêjin mecrêha. Ev jî Ta wî ennê. çawa dikî elîfê ber bi yayê kes fethê jî ber yayê kesrê dike. Belê. Ey elemana felyanzuril insanu bira însan binêre keyfe sebebnel mae em çawa avê dirijînin. Heqîqeten ku em li avê û rêtinê baranê û hatina baranê em binêrin em memleketkî 100 dolim arazî em bibêjin ku em av bidin Di avdana 100 dolim arazî de çend hezar ton newê av herêkê. Em düşünceyê viya bibin li asîmana îca sadece 100 ton 100 dolim nine, memleketa bi hev ra baran tê ser da cor da bi milyon tona giraniya vê baranê heye damle damle Xwedê Teala tîne êdî êdî em li binê wî de jî dimeşin û Xwedê Teala vê barana xweşik van ewra û teqa reqê wan û Brûskê wan û çawa dike tîna xwarê em pê pê kêfxweş dibin û bi carkî ku bîne leyî rake bi wî awayî jî xwe tala li wê merhemetê ji me dike ramûsan li me nake. Îbretekî mezin e yanî. Sümme şeqeqnel erde şeqqen manayê çi ye? Mîn şeqqel erde bin nebatî Buyurun Seyda. Şeqqel erde bin nebatî bi nebat şeq kir yanî xelaşt ku nebat tê de şîn dibe erd fire dibe û nebat tê de derdikeve. Ve yecuzu en yekune min şeqqeha bil kirabî alel beqerî yanî bi cotkirina bi gaya îro bi motora bi aleta bi wê cotkirinê erd şeq. Îca ve esnede şeqqe îlâ nefsihî Xweda dibê me şeq kiriye. Halbukî ew nebatat erdê şeq dike, îca Xwedê dibê me îsnad el fi'lî île sebebî, îsnada fi'lê bi vat sebebê wê ve ye, ê ku dike Xweda ye, Xaliq e. Îca ji bo ku Xweda sebebe ê ku dide şînkirinê ew e, a bi wê şînkirinê diqelişe ama Xwedê Teala ji bo ku ê ku dide kirin Xwedê ye û tê em dikin. Kerab çi bû Seyda? He? Kîrab çi bû? Kîrab cotkirin Seyda. Ha, cotkirin. Loma bi kurmancî jê re dibê me kerabê xwe kir. Ha, belê belê. Dibêje me me kîrab kir. Wele kîrab kirin texmînan cot neqla ewil gîsin lê dixin. Erê ha. A ewil dibê kerab. Ha. Û avê dinêka îca dibê digîsin kir. E, digîsin. Îca dibê wel hebbu. Di ayetê kerîme de, Înna sebebna l-ma'a sebben şeqeqna l-arde şeqqen feenbetna fîha hebben. Heb çi ye divê? Feenbetna fîha hebben. Wel-hebbu kullu ma huside tiştê ku tê bîçerkirinê min nehwîl hinteti genim we şeîrî ce yanî hubûbat. Kuncî, garis, gilgil, nîsk evana tişta te. We xeyrî ma xeyrê hintet û ya divê kî Arda şeqqen feenbetna fîha hebben we îneben tirî jî we qadben. Îja wê qadb bêje ka qadb çi ye? Wel qadbu er-retbetu. Qatb ew giyayê ku li Serhedê dibêjin ket a ew e. Wel miqdabu erdu erda qetbê ye. Simiye bi masderî ev hatiye navdayîn evî giyayê bi masderê qatabehu îda qata'ehu. Ya çi minasibeta ku ji vî ketê re dibêjin qatb, li'ennehu yuqdabu marreten ba'de marret. Zatî çiqa av didin zû şîn dibe, bilind dibe jê dikin, car din av didin dîsa şîn bilind dibe û çawa dikin jê dikin. Ji bûna ku zivistanê bikin ê me heywanê xwe. We hedaiqa gulbe dibî hedaiqe baxçe bustanê ku gulben wisa pelê wan, guliyê wan, darê wan, damarê wan di heta derbas bûne. Yehtemilu en yuc'ale en yec'ale kulle hedîqetin gulben her baxçe girandiye gulben yanî çi xelba e girandiye xelba feyurîdu tekasifeha wisa yanî six e we kesrete eşcariha darî wî pir in we îzemaha darî wî mezin in kema teqûlu hedîqetun dexmetun yanî baxçekî qalind e yanî ku qalindiya baxçe çi ye yanî ku gur e darî wî mezin in û darî wî pir in. Û en yuc'ale yehtemilu en yuc'ale kulle hedîqetin ewa we en yuc'ale Şeceruha gulbe, ne ku baxçe gulbe, darî wî gulbin. Yanî çi ye? Ey îzamen, darê wî mezin in, xîlaz in, qalind in. Wel eslu fîl wesfî di wesfa bi gulbiyetê de esl fîl wesfî bil gulbî esl er-rîqabu eslê gulbê wesfa qirikê ye. Qirika heywan dibe, însan dibe, ewan damarê ku di kêlekê, di qirikê de hene ewan damarê hanêka ji wan damara re xulib tê gotinê. Îca çi kirine? Teşbîha ewê kirine. Teşbîha. Û guliyê wan û damarê wan teşbîha wan kirine bi çi? Bi damarê û damarê stiyê damarê stiya û ji te re şîşmîşbûna wan û wisa mezinbûna wan girbûna wan a teşbîha ê dara bi ê qirika însan însan ya heywan kirine. Ev qeyd. Festuîle hatê îarekirinê ji çi re? Ji dara re. Qale Emr bin Me'dî Kerîbe, Bara heqîqeten ev xulben xulb ji qirikê re ye dê belê. Dibê yemşî biya xulbul rîqabî keennehum bislun kusîne minel kuheylî cîlala. Dibê yemşî biya dimeşe bi van hespa kî dimeşe? Xulbul rîqabî ew evê ku stûyê wan qalind in. Tiştî xalin van hesba dimeşin. Keennehum sankî evan aneka bidilû devene evan stiya wekî deveneyê kuseyne ku hatine cilkirinê mînel kuheylî ji qitranê cîlalan urtiya wan wekî ku di urtîkî ku ji Qitranê urtmîş bikî pêl devêkî wisa tev reş dike ji dûrî ve, a evana nika jî wisa tê ku li van hespa siyar dibin, damarê stiyê wan a wisa wekî van deva stiyê van deva qalind e. Ava gulb riqabî demek yanî ku stûya damarê stûyê wan û stûyê wan şişmiş bûye qal. Meta'en wîca di ayetê kerîme de hebben we îneben we qadben we zeytûnen we ebben jî gotiye. We ebben. Wel ebbu elmana. We fakîheten we ebben Seyda we fakîheten we ebben. We fakîheten we ebben. Tamam. Fêkî we ebben eb eb gelşiye. Wel ebbu elmer'a ew çola ku mesela çayîra ku heywan lê dikêre awê çayî re tê gotinê eb. Îca bara wisa ye eb mer'a ye tê belê li'ennehu ye'ibbu ey ye'immu ve yenteci'u. Çimkî çima jêr tê gotinê eb? Çimkî ebbe bi mana Ebbu yanî ku mana ebba wî ye qesda wî dike. Yanî em ji re dibêjin cihê ku çayîra heywan. Ye'immu we yenteci'u Ye'ibbu qesd dike ey ye'immu ew jî mana qesd e we yenteci'u întica Ew jî bi mana qesdkirin e, yanî qesda wî otlaqî tê kirinê. Ew ciyê ku ew ê lê çayir heye qesda wê çayirê tê kirinê, heywan berê xwe dikê wê de diçe. Seyda, ne întica, întica ne mana ew te diye ku kayîna xwe dikin, kayîna xwe. Na ji kê kêm. He? Yanî întecae yanî çû ji bo teleba giya. Wa. Walla. Xwazî luxetê binere, min luxetê nêhet divê intecee yanî inteceû yanî zehebû li telebîl keleyî. Ji bo teleba ew ê. Ye'emmû jî teleba çûndinê ye, ye'ebbû jî bê manayê ye. Loma dibê wel ebû wel ummû exewanî. Ebbe mana teleb e. Emme bi mana tabî ew jî taleba qesed e bi wê manayê ne, exewanî eb û umm her du ji du cara bira ne. Belkî hevalê hevdiyê heyatê ne eb û em û kelîme manasiya wan jî her du jî mana qesed e. Qesda çayrê dike. Qale şair gotiye ku bara eb bi mana qesd e yanî qesda çayirê çûndina çayirê ye. Otlaqê ye dê belê. Dibê cîsmûna qeysûn we necdûn darûna welene l ebû bîhî wel mekra'û. Dibê cîsmûna qeysûn wele koka me qeys e. Yanî em koka me ji qeys hat. We necdûn darûna û necda Hîcazê jî memleketê me ye. Welena li ev bû. Wela çayira me mer'ayê me jî ji me ra bîhî bi necdê. Wel mekre'u, mekre' jî îca ku terî berê kanî hebû, em sebî bûn. Kanî wisa ma devê newal mewalê de hebûn, îca ku em tîr dibûn, digihîştin ser avê, heta ku em ê destê xwe li avê xwe têkin devê xwe hema me ew dibûn. Me bi deva devê xwe dikira avê û dixwar, vedixwar. Îşte ker'e wiha. Wel mekre'u yanî bi deva avê dikişîne hundirê. Bi kurmancî seyda navê wê qurriçî ye, avê qurriçî ye. Qurriçandin ew e, yanî meriv bi desta, bi bardaxa naxwe hema meriv bi devê xwe avê ji kaniyê dixwe. Qurriçandin e, qurriçî ye. Anê di ew kê de jî heye, dibê îlla men îxterefe xurfeten. Xurfet tu bi kulma bixwî. Ku ku îja tu bi devê xwe di yek ji kaniyê bixwî, divê qurriçî avê ya. An Ebî Bekr Siddîq radiyallahu teala anhu ve an cemî sehabeti Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem ennehu Hezretî Ebû Bekir suîle anil ebdî tê gotiye Xweda gotiye ebben eb çi ye? Feqale Hezretî Ebû Bekir radiyallahu anhu eyyû semaîn tudillûnî Kîja asîman ew ê misî bike we eyyû erdîn tuqillûnî ew ê kîja erd min xwe da tehemil bike yanî ku ez qeylûleta xwe wexta zemanê xwe da derbas bikim. Îzâ qultû fî kîtâbillâhî wexta di kitaba Xwedê de ez gotinkî bibêjim ma lâ îlme lî bî tiştê ku zanebûna min pê tune ez bibêjim ez nizanim çi ye demek. Ve an Umer radiyallahu teala anhu ennehu Hazreti Umer radiyallahu anhu ve an cemî sahabe qera'a hâzihil âyete feqâle Hazreti Umer ava gotiye, Kullu hâzâ qed arafnâ. Wela van tiştê ku tê derbas bû me teva zanin çi ne. Ama femel ebû ev çi ye? Xwedê gotiye ev ben. Sima refada asin kane fi yedihî demek darekî destê wî de bûye ewî darî hinkî rîwayeta dibê rafe'e, rafade, îşaret kiriye bi destî bi darê ku destê wî de bûye ve qale, Hâzâ le'emrullâhi yetekellef gotiye eviya beqa Xwedê sonda min be eviya yanî zorlema ye mana wî ez jî nizanim yanî zorlamî jî çi bikim. Ve mâ aleyke ya îbne ummî Umer Ya kurê diya Umer, çi li ser te ye? En la tedrî, tu nizanbî mel ebû. El ebû çi ye, tu nizanbî çi li ser te ye? Zerayî tune. Sima qale got, Îttebi'û mâ tebeyyene lekum min hâzel kitâbî, Tiştê ku ji we re mana wî zahir be tabe bin, we mâ la, ew tiştê ku mana wî zahir nebe, fede'ûhû, terka wî bikin heta ku ji we re zahir dibe. Yanî hinkî kelîme di hingî qebîla de tên xeberdanê, hinkî qebîla de nayên xeberdanê. Fein qulte ji vê kelîma Hezretî Umer radiyallahu teala anhu ji vî tê famkirinê fehada yeşbehu nehyi an tetebbu'i me'anil Qur'anî wel behsi an muşkîlatî. Wekî ku Hezretî Umer radiyallahu anhu û an cemî sehabe Menê kiriye ji tetebbua û teftîşa maaniyê Quranê û behskirina ji mişkîlatê Quranê ku meriv jê behsê bike wekî mena meriv kiriye gotiye neke. A tu bêjî vî awayî ji kelîma Hezretî Umer e wa tê famkirin. Qultu wela ez dibêjim kî lem yuzheb îla zalîke. Bi vî awayî çûndin nîne natiye cihapkirinê bal vî awayî. Welakînnel qewme yanî sehabîyê kîram radîwanullahî teala aleyhîm kâne ekberu hîmmetihim akîfeten alel amel en pirê gaya wan, fikra wan emelkirina bi Quranê. Ve kâne teşağulu bi şey'in minel ilmî lâ yu'melu bihî tekellüfen indehum. Meşguliyeta bi tiştekî ji îlmê ku ew îlmê ku pê emel nabe ku nahînkirina maaniya ye, la ew ya nêka teşaxula pê la yu'melu bihî kane teşaxulu bi şey'in minel îlmî ku la yu'melu bihî teşaxul tekellüfen îndehum yanî wekî zorlama ye li cem wan. Fe erade îrade kiriye Hezretî Umer ennel ayete Mesûqetun fil îmtînanî alel însanî, Ayet zikirkirî hatiye zikirkirinê ji bo ku Xwedê Teala minnetê dike, qenciyê behsa ku qenciya xwe li ser însan behsa wî dike. Bî met'emîhî, bi xwarina ku Xwedê daye însan, we îstîd'aî şikrî û ji însana dixwaze ku însan şikrê Xwedayê xwe bikin li qarşî vî nîmetê ku daye wan. Weqed ulime min fehwel ayetî ji xulasa ayetê tê fêmkirinê ku ennel ebbe ba'du ma enbetehu Allahu lil însanî eb ew jî tiştekî ku Xwedê Teala ji însan re şîn kiriye meta'an lehu ew li en'amî ya ji bûna ku heywanê wî we ya ji bûna ew xwe pê heyata xwe ya şentiya xwe pê derbas bike. Madem ki ye ev e gaye jê Vana nîmetê Xweda ne, tu van nîmeta nas bikî, teşekur bikî ji Xweda, fealeyke bîma huwe ehemmu, wî mayê ku daha önemlî ye, ew ku çi ye? Minen nuhûdî bi şukrî lîllahî, ji rabûna bi şukurkirina ji Xwedê re, ala ma tebeyyene leke, ser wî mayê ku ji te re zahir bûye, ku va di vê ayeta hanêka behsa nîmetê ku dikeve destê te pê heyata xwe derbas dikî ew e. Welem yeşkul mimma eddede min nî'emîhî û mişkul nine ji wî mayê ku Xwedê Teala sayî kiriye ji nîmetê xwe wela teteşaxel anhu tu meşxûl nebe ji wî bi talebîl eb me'nel ebî yanî çûna ku tê Şikrê nîmetê Xwedê bikî va Xwedê van qenciya daye min. Îca tu şukur nekî tu meşxûl bibî ka hela mana ebê çi ye em lê bigerin ka çi mana ye, a wî awî dibêje kisa neke. Ve marîfetî nebatil xasî lezî û naskirina wî nebatê efendim. Ez benî ala ma tebeyyene leke ve lem yuşkel. Em welê mane bikin. Yanî mubeyen bê û ne muşkil bê. Bêje bi şukrî lillahî mîma eddede min ni'emî. Em welê mane bikin ne xweştir e. Fe aleyke bima huwe ehemmu ew çi ma huwe ehemmu minen nuhudi bi şukrî ala ma tebeyyene leke. Serî ma yek zahmet bîye ji te re. Erê. Welem yeşkel mimma eddede min ni'emî. Ê failê wî çi ye ama? Çima em bêjin em bêjin welem yuşkîl nabe qey. Eşkele aleyhî welem yuşkîl. Ê failê wî çi ye Seyda? Welem yuşkîl yanî ew ma ha ma huwe ehemmu minen nuhudi bişşukr bişşukri lillahi ala ma tebeyyene leke. Ma huwe ehemmu minen. Welem yuşkîl ew ma ma muşkil nine li te. Ew mayê ku ne muşkil e çi ye? Mîma eddede min nî'emî. Xweda saymîş dike. Yanî nî'metê xwe li ser te hesab dike, dibêje ev e, ev e, ev e. Di viya de tu muşkilkî tune ye yanî. Aleyke bîma huwe ehemmu minen nuhudi bişukrî lîllahî ala ma tebeyyene leke we lem ala ma tebeyyene leke we lem yeşkel mîmma eddede min nî'emî. Yana seyda welem yuşkil em bêjin tebeyyene welem yuşkil. Eşkele yuşkil Ala ma oldu. tebeyyene welem yeşkel welem yuşkil welem yuşkel. Seyda welem yuşkil em bêjin em bêjin welem yuşkil saxincekî wî heye? Na wele saxince tune. Ne ne eşkele eşkele müsteamele ha eşkele aleyhi eşkele filan dibêjin. Yuşkile nabêjin. Di vê nusxeyê Ne muşkile li serê yanî ne ku ne ne belî ye li serê nîne jî mayê ku tela nîmetê ku sayî muşkile li serê. Wela teteşaxel anhu bi talebi ma'nel ehmî we marîfetî nebatil xas lezî huwe îsmun lehu îsme ji bûna huwe ev ev îsm lehu ji wî nebat e. Yanî îcabê ku tu pê meşxûl bibî nake. Wektefî bil marîfetil cemîletî. Îlâ en yetebeyyene leke fî xeyrî hâzel weqtî û îktîfa bike bi naskirina xweşik heta ku ji te re zahir be ne di vî wextî de ji para di nava alem merava geriyayî û te carkî dî yekî qulanmiş kir te pê hîn kir heta ku ji te re zahir be. Summe wessalen nase Hezretî Umer radiyallahu anhu bi en yecru ala yecrew ala hâze senenî û carî bin li ser vê rê fîma eşbehe zalîke min mişkîlatîl Quranî di wî mayê ku şibhe çê bibe ji wan re ji mişkîlatê Quranê bi vî awayî carî bibin hereketê nekin xwe yaniş nekin nekevine yanişê. Seyda ne bes e zona. Suma wesaya an suma wesalaya. Kî da seyda? Suma wessa nasa wessa. Bele tamam. Bele. Bes e zona. Fe îza caeti saxetu. Seyda. Wexta kî efendim seyda. Ez zona ne bes e. Seyda ji xwe piçkî mayo ra bikeve. Piçkî nemayo. Piçkî ye piçek. Ya. Welle. Feîzâ câeti sâxxetu wexta ku Seyda. ew deng were efendim. Saîfekî maye ya. Piçek. Ê dadê bêje bêje ber biqede. Wexta ku ew deng were di wê rojê de. Ez wilam ez vir da min got ez vir da di kelîma vejim îzna te pê hebe. Tabî Zemexşerî ji ber Hezretî Umer va cewab daye. Li gorî xwe wî cewab daye. Ama li gorî min ez wiha divêm, ez vêm temamê sehabiya, temamê sehabiya di mena Quranê de wek hev nîbûne, wek hev nizanbûne. Yanî di vir de Hezretî Umer dibe ku nizan be, dibe ku nizan be û bi vî newayî jî xwe ji binê wê pirsê jî xelas kiriye. Xwe xelas kiriye. Yanî mesela ji Hezretî Umer hinek tişta pirsîne gotine, Hezretî Umer gotiye ez nizanim, gotiye çima tu nizanî? Gotiye wextê miletê çû ji ba pêxember hedîs sa sa dikir, ê me em li bazarê bûn, me destê xwe dihejande, me bazara dikir. Loma min hîn nekiriye. Ev yê hedîse ji Hezretî Umer hatiye. Dibe ku ne mesela. Îbnu Ebbas, Hezretî Elî, Îbnu Mesûd, mesela evê ku di ilmê Quranê de di nava sehabiya de ji meşhûr bûne bûne û mesela evê ku nizan bûne ji normal e yanî her kes weke hev nizane evê cewabê yanî Kelîmekî mana kelîmekî Hezretî Ebûbekir jî goya nizanim. Ê normal e, normal e. Hezretî Umer jî goya nizanim. Nabe kêmasiya wan a. Sehabiyê mezin in. Wexta ku ew bêjin em nizanin ew biyaneka bînin ser xwe ku ji nezaniyê qebûl bike, ê me gere em dest û lingê wan maçê bikin ku ewana tiştê ku ne ji pêxember e û heqîqet ku heqîqeta wî tehqîq nekirine ji me re negotine, me li yan tiştê qirase nekirine. Ew tişkî din e ez vana ma tişkî din e vê ma ev. Heta em sax bin heyata me ji wan re deyndar e em. Ya qey tişkî ku tişkî nizan bi nabe kêmasî ji wan re a qey temamê tişta zanbûne. Na. Yewme yefirul mer'u, însan direve mîn exî ji birê xwe we ummî ji diya xwe we ebî ji bavê xwe we sahîbetî ji jina xwe we benîhî ji kurê xwe likulli mri'in minhum ji her şexsekî ji wana şe'nun yewmeîzîn di wê roja saxetê de Şe'nun halekî wî heye, yuxnî ew şe'n ew hal wî zengîn dike, nahile ku ew ber bi çi here, ber bi merivê xwe û eqrebayê xwe here. Di wê rojê de wucûhun yewmeîzîn musfîretun, hinik we ji parlax in, devliken in, Parlamîş dibin, nûranî ne, dahîketun, dikenin, mustebşîretun, beşera wan yanî devilkenin û mustebşîretun ew çi ne mustebşîretun çi dibêje? A mustebşîretun bi kêfxweş dibin bi tiştê ku Xwedê daye wan. Ve wucûhun, el-iyadû bîllah, ya Rabbî tu me ji wanê pêşî bigerînî, Ve wucûhun yewmeîzîn du hinkî we ji di wê rojê de eleyya li ser wan weca xeberetun toz heye, terhequha wê qapat dike wan wucûha, qeteretun, el-iyazû bîllah, qetere yanî reşayîkî dûmanekî reş, ulaîke ewanê ku wecihê wan dûmanlî ye û qeterekî yanî reşayîkî li ser Wan qapatmiş dike, Humul keferetul fecere, ewana kafirê û fasiq e, fasiq. Dibê saxetu, sexxe li hedîsî yanî go da xeberdana wî. Halbukî di vir da îza caet fî saxetu yanî nefxe were, pifkirin e. Dengê, deng, deng, dengê pifkirinê. Ya çima gotiye ew gotiye saxe, fewusifetî nefxetu bi saxetî mecaz. Hatiye wesifkirinê nefxe bi saxetê bi mecazî. Esasen nefxet e, îca di şûna nefxetê de saxet yanî ew dengê ku meriv mecbûr e goyê xwe bide ku li pey baz be. Çawa ku nefxe çêdibe yanî ku eyn zeman ew deng e, dengê ku esas ê ewka ye, ê xwedî zewîl îlma ye, xwedî nutqa ye, ew jî wisa ye. Lienne nase însan. Seyda gora we be ev saxet yanî însan gere sax be yanî godar însan e. Feqet ji îca ji wî. Her kes evî belê her kes yesixûne leha. Yanî nas yesixûneha îca ji wî bi xwe re gotine saxet. Înî yanî goyê xwe bi bal ve yanî wî dengî goyê xwe dinê yanî yestemîûne leha ji wî dengî re mustemi'in yefirrûne minhum ji merivê xwe eqrebayê xwe direvin ber bi wî dengî ve yanî ber qiyametê ve dirin. Xweş e, Çima? xweş e, rast e. Mene. Li îştîgalî ji bo meşguliyeta însan bîma huwe medfû'un îleyhî, wî mayê ku ê bê def'kirinê bi bal wî mayî ve ew çi ye? Çûndina bal qiyametê ve ye. We li îlmî û însan dizane ku ennehum bav û ewlad û jin û zarok la yuxnûne anhu şey'en, wî tu tiştekî xenî nakin. Pekî îca ku yewme yefirul mer'u mîn exî dest bira kir, çima bîle wey beweynî pêra got dê bav, çima ewilî ku bira pêra got dê bav, li'ennehuma dê bav eqrebu minhu. Ji bira daha nêztirê ewladê ne. Çime di pey dê û bavê de Xweda got bî sahîbetî ku jina xwe jî direve, wel benîne ji lawê xwe jî direve. Çima? Li'ennehum jinik û ol ewlad eqrebu îleyhî û ehebbu daha nêzî çimkî evana yek jê hevala meriva heyatê ye û yek ê dinêka jî ji meriv in. Ana meriv ji bavê xwe ye, bavê meriv jî ewladê meriv ji meriv in. Yanî piştî ezonan hevala meriva heyatê ye piştî mirinê mev ji hev filte ne wisa? Tabiye wela meriv nabe. Tamam. Kerem. Kennehu yequ qale, Xweda wekî wa bêje, Yafirru min axî, ji birê xwe direve, bel bel ne ji eşîra xwe tenê, birê xwe tenê, min ebeweyî, bel daha zêde, min sahîbetî, jina xwe jî direve, we benî, ji lawê xwe jî direve. Ve qîle yefirru minhum, ji wan direve, hezeren min mutalibetî bit-tebîatî, tirsa ku ew ana talaba û hinkî. Heq û hiqûq e. Na. Kêmasiya lê bikin, te teqsîratiyê di heqê me de kiriye, dawa wan heqa lê bikin. Yeqûlu l-exû, birayê bêje, Lem tuwasînî bîmalîke, ez feqîr bûm, te bi malê xwe bi min re yardima xwe nekir. Wel ebewanî, dê bav bêjin, Qesserte fî bîrrîna, te di qenciya bi me re teqsîratiyê kir. Wessahîbete, yeqûlu wessahîbetu, ew ê jinik jî bibêje, At'amtenî l-herame ûjdansiz. Te heram, malê heram anî bi min da xwarinê. We feelte, we senate, te ewha kir, te ewha kir, te filan îşî kir. Wel benûn, ew ê zarok jî bibêjin, Lem tuellîmna, te me dînê me neelmand. We lem turşîna, te îrşada me bal heqiyê ve nekir. Ya Rabbî, te ewladê me hîdayet bikî, em vê dawayê nebînin. Tu min nengî pêşiya xwe. Weqîle, Ewwelu men yefirru min exîhi Habîl. Habîl direve ji Qabîl. Halbûkî Qabîl wî kuştiye, gerek Qabîl bireve. We mîn ebeweyhî ê ku direve ji dê û bavê xwe, Hezretî Îbrahîm. We mîn sahîbetî ê ku ji jina xwe direve, Nûh we Lût. We mîn îbnîhî ê ku ji lawê xwe direve, Nûh aleyhîsselam. Likulli mri'in minhum şe'nun yugnîhi yekfîhi kafiyê wî ye ew şe'n fîl îhtîmamî bî di îhtîmama wî şe'nî de. We quri'e ye'nîhi yekfî yugnîhi negotiye ye'nîhi gotiye yanî yehimmuhu ku wî yehimmuhu hema wî îşî dike qasda wî îşî dike. Îca wucûhun yewmeizin musfiratun mana wî çi ye? Mudiyatun. Ne ku qesda yanî jê re muhîm e. Yanî îşekî wisa ye ku ku jê re muhîm e, önemlî ye ne? Muhîmtî mana qesda wî dike yanî önemlî ye loma qesda wî dike önemlî ye, önemlî ye, önema wî tê de ye. Musfiratun, mudiyatun, mutehellîletun parlamiş dibe. Min esfere subhu îzâ adâe wexta ronî bûye. Ve an Îbnî Abbasîn radiyallahu anhuma ve an cemî'is sahabe îca mudiyetun gotiye min qiyamil leylî ji bo bi şev li mêja dikir. Lîma rûye fil hedîs, hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam, Men kesure selatu bil leylî hesune wechu bin narî wecî bi rojê xweşik e. Ve anid dahak Wecî xweşik e min asaril wudûî ciyê destmêjê parlamiş dibe. Loma ku hemberî dibên milê xwe berjor da bide, çîpê xwe berjor da bişo. Heta dibê sunet e di en son destmêja miliya ku meriv bigire dibê yanî milî ku tu bişo hetanî qola bişo, linga heta çoka bê bi niyeta destmêjê bişo aw. Weqîle, qîlekî gotiye, Min tûlî ma îxbarret fî sebîlîllahî, ji dirêjaya wî mayê ku dûman bûye, toz bûye, di riya Xwedê de herbê kiriye, a ji wî îca parlamiş dibe. Aleyha xeberetun xubarun ya'luha, ji wê xubarê yükselmiş bûye, qeteretun siwadun, reşayîkî kedduxanî, wekî diyê reş. Wela tera Wela tera. Ewheşe min îctîma'il xebereti we siwadî fil wech. Ewheşe min îctîma'il xebereti we sewadî. Daha wehşîtir yanî însan nefrettir ku meriv jê jê dûr dikeve ji topbûna dûman tozê û reşayê. Reşaya di wecê. Toza wec. Kema tera. Çawa ku dibînî min wucûhî sinûcî ji wecî zencîya îdayê barat wexta toz. وكأن الله سبحانه وتعالى عز وجل يجمع إلى سواد وجوههم. Bal reşaya wicihê wan ve cem'a el-ğeberete tozê dike, kema cem'u el-fucure ila el-kufrî. Çawa fasiqiyê cem'e kirine bal kufrê ve, wê Teala jî dûman û toz û wê reşayê tev digihîne hevdû bi ser çavê wan de. Ya Rabbî star navê te, tu misilmanan me teva bistirî. An Resûlê Xweda aleyhî selatu weselam, Men qere'e sûrete Ebese ve tewella, caa yewmel qiyameti ve wechu dahikun mustebşirun. Ya Rabbî tu misilmanan me teva vê şeva mehlûm, me'lûm êvara înê, şeva mubarek. Ya Rabbî tu wecihê me.